Ez Xiyaseddîn, Xiyaseddîn Yildiz. Tu ismê min Yildiz e, kurê Şêx Mehmed Emîn im. Şêx Mehmed Emîn kurê Mela Reşîd e. Mela Reşîd 12 sal eskerî kiriye. Herba Hûnan da li Îzmirê esker bûye, 12 sal nehatiye mala xwe. Çûye Yemenê herbê da. Feqet got cî ku birîndar nebû tune bû. Xecê Siyamed ku hatine li derahan Beylî Çîme dibêjin Şîmîkê. Malbavana Xecê Siyamed li wê şer kirine dibên. Me ji bavê xwe seh kiriye. Li wê şer kirine. Lê feqet ciyê ku Xecê Siyabend çûne li alê Adil Ava heye. Alê gundê Fatnosê. Li wê derê zang heye yanî uçrim heye. Û ku siyabend û xecê têne li wê, divê heywana kûvî tê. Mezina digo heywana kûvî tê û xecê bala xecê jî serê siyamel ser çoka wî bûye. Wa dinêre heywanê kûvî hatin. Heywanek di nava wan heywana de li wan heywana temama dide. Xecê dilî dişewite digirî. Divê eynî benzemîşê eynî benzemîşê qedera min dibe. Ku ça siyabend ez ji mala bavê min tev standim derxistime vî çiyay ev jî eynî benzemîşê qedera min dibe. Û digirî hêsîrî û dikevine ser rûyê siyabend. Siyabend divê ça bû xecê tu çima digirî qet dilê te min va tune. Divê nawala ne ji ku min li vê ewa ha nihêrî li wan heywanê kûvî nihêrî dilê min şewitî loma ez giriyam. Ê divê bira ez ê herim serî wî heywanê ku li heqaretê li wan heywana dike li wan heywanê mayîn dixe ez ê serî wî jêkim te re bînim. Diçe lê dixe dike ku serî wî jêke. Ew heywan qoçê xwe lê dixe siyabendê wî uçirmê da davêje. Siyabend dikeve uçirmê lê belê birîndar e. Xecê çe gazî dikê. Îdî ew xecê ji hev re kilama dibêjin. Ew xecê ji hev re kilama dibêjin. Divê xecê divê çika bikeve wî welatî here werîs û kap bîne were bekî tim ji vira derînî. Axir wer hasil ji hev re kilama dibêjin çi dikin sonê de Xecê jî xwe davêje, Xecê jî li wê de her du li wê derê wefat dikin.